Do piştî ku heval û serkirdeyên partiyê hewldanên xwe dan ku derê navendê vekin ji ber ku berî wê esayîşa hatibû navend girtibûn û çûn û hatin lê qedexe kiribûn. Hevala hat ew biryar şikenandin û derbasî navendê bûn. Di pişt re esayîşan hat navend dorpêç kirin. Di pêşî de cîgirê sekreterê partiyê Hesen Salih binçav kirin. Wî birin cihekî nediyar di pêşî de, di pişt re carek din dîs vegeriyan û hejmarek ji serkirdeyên partiyê Abdulsamed Xelef Biro bû, Mamoste Enwer Naso bû û Marûf Mele Ehmed bû û hin hevalên me yê din jî girtin binçav kirin. Di dawiya şevê de mamoste Hesen Salih hat berdan û hinek hevalên me yê din jî. Lê ta niha mamoste Enwer Naso, mamoste Marûf Mele Ehmed û hevalên me yê din jî hîn girtî ne. Ser rewşa dikaribe wilo ji me re vegerîne ser rewşa radyo a Amûdê ana wê çawa? Ji bo girtina radyo Amûdê FM û desteserkirina alavên weşanê û ê ragihandina wê Bi rastî em ev biryar li rêveberiya radyo vedigere lê em dibînin û wê karê me bi çi rengî be em ê berdewam bikin ji ber ku karê ragihandinê karekî azad e. Dema ku ew azadbûna wê hewldan dibin ku dorpêç bibe û bê girtin û deng dernekeve Ti azadî ji ji ragihandinê re namîne. Ti carî dengê rast ti carî dengê rastê nagihê kesî dema ku ew deng ne azad be bi rastî. Em ê hewldanên xwe bikin ku di riya rûpela radyo re bi, di riyên din re bi em dengê xwe bigihînin guhdarên xwe.